Lê niha em li kampa Kewragoskê ne ku jimarek mezin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê lê dimînin. Me dixwest em nerînên wan jî bistînin li ser kongira ku niha li bajarê Riyadê li Siûdiya Erebistanê tê li darxistin. Ew jî dixwazin nerîna xwe bidin xuyakirin. Yekser em ê biçin cem van penaberan. Ez dixwazim wê pirsê ji te bikim. Hûn wek penaber li vê kampê hêviyê we di vê kongirê de heye? Destpêkê ew kesê çûyî beşdar bûyî. Gelo çiqasî nûnertiya vî miletê hat dikin? Ev kampê li 40 Kurdistanê, 40 Tirka û 40 Tirkiye û 40 li Urdunê Wanê. 10 ji Wanê gelo hatine nav va penabera daxwazê wa dîtine. Ya di du gelo temsîla Kurda îro serê 16% a. Çar însan jê birina. Çi temsîl le tê kirin û çi hêviyê tê de hebin? Yanî eqele jî gerek ji wan kesa 20 însanê Kurd îro tê de beşdar ba 110 a. Bi rastî ev madam di vê de neheqî tê heye wê çawa heqê miletê Kurd bi cih bînin ew miletê Sûrî. Bi rastî ti hêvî wê tê de nebin û ti behoriyê me jî jê nînin. Yanî hûn wek penaber beşdarbûna Kurdan, rêjeya beşdarbûna Kurdan di vê kongreyê de çawa dibînin ya neheqî tê de heye li gor nerîna we? Neheqîka mezin e. Wextê îro em meyzin eqeliyat yanî hene serê sedî do ne ji miletê Sûrî pênc însan ji wa çûne. Miletê Kurd 16 a 17 Ji miletê Sûriya em meyzênin çar kes wê tê de hazir bûne. Yanî neheqî ji vê meztir wê çawa hebe yanî? Wê çi hêviyê jê hebin? Belê ez li vê dekê dixwazim nerînên din jî bistînim. Kerem bik mom. Tu wek tu çawa dibînî wek penaber vê kongrehanê tu win tu tê tu dişopînî yanî tu xeberê wêna mutabeat dike, nûçeyê mutabeat dike? Em ixbar nadibînin wilo. Yanî hema em dibêjin zanê çi? Em vê rûvîkî şiyar şêrekî razayî çêtir e. Nexwe ti hêviyê wilo ew nînin. Ma nexwe çi hêvî hene? Hema ku hêvî hebana em hemûkê ne li va de bana bi sala sê çarê em mane li va de. Hema haka ev serok tiştekî ji me re bikê bikê nekê ev tiştê dî hemû hîç e vale ye. Serok Mesûdê Berzanî feqet la xêr. Ew nerîneke wî ya cuda heye ji ya alemê tev ji ber cimî'ê alemê îro li xebera wî bijikdar e. Yanî Tê çawa dibînî? Yanî mafê Kurda, mafê Kurda li Rojavayê Kurdistanê te dibî li ku dekê diçe? Xwedê ne Rojava, ne Rojhilat, ne Başûr, ne Bakur hemû ew a. Heke em mane an hemayî li vê dê jî hemû em hêvî Xwedê wî serokî ne ka wê çi derxê em hemû wellahilezîm em hêviya wî vene. Ne wilo bana wellahilezîm ez yek jê bûm ez ê çûba. Tu çawa dibînî mesela beşdarbûna Kurda îro beşek beşek Li Dêrikê ne û beşek jî li. Yê li Dêrikê dibêjin ev nîzamê re ne û ev Rûsya re ne û ev Îranê re ne û ev Hizbillah re ne. Ew navê ce dibêjin ev ê dîtir bi Tirka re ne û bi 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 Hicazê û Siûdiyê û wa re ne. Yanî em hemû bûne nakokiya pê ve em nikarin. Belê ana min got pirs kir ji kongirek ana li bajarê Dêrikê ji tê lidarxistin. Ti agahdariyê we ser hene? Dîsa destpêkê bi xêrhana te dikim. Ev kongirê me yê li Riyad dakevî ti hêviya Kurda tê de nîne. Ji ber Kurdê me hemû perîşan bûn, hemû mihacir bûn, hemû hemû bi dinyayê ketin. Hizabê me li ser axa xwe, li ser Kurdistana Sûrî hemû destê hevdu negirtin. Hêviya me çi gidîne? Li ser kongira Riyadê, kongira ku ana li Dêrikê tê agadarî we ser hene? Ti hêviyê me tê tiştekî de nînin. Ti partiyê me ti çi ji Kurdan re nekirin. Hêviyê me ti ne di hungira de, ne di partiyê me de, ne ti dera de hene. Belê zor spas. Bi rastî ev jî nerînên hinek ji penaberên kampa Kawragoskê bûn. Wa jî dixwest nerînên xwe bidin xuyakirin. Belê em ana barane.